Necah Hêvo Melek ew xanima ku li Neteweyên Yekbûyî behsa girtiyên Kurd kir, berpirsa Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê Rodos e, ji Almanya ji bajarê Dusseldorf li gel min e. Necah Xan bi xêr hatî, destê te sax be, mala te ava be. Te gotarek pêşkêş kir. Xwaz dixwest dixwazim bizanibim te di wê axaftina xwe de çi got, karvedan çi bûn? Çawa axaftina te li Neteweyên Yekbûyî deng da? Destpêkê êvar baş, spasiya we dikim, spasiya Rûdaw dikim bi rastî ku sekinandinek ser vê civînê bû, civîneke gelekî giring bû. Bi rastî ne veşartiye qirik tehliya ku li Sûrî ku hê berdewam e. Piştî vê qirik tehliyê bi rastî Dilşikestinek cem hemû kesa çêbûwa, nexasim kesê ku qurbanî dan û hê ew riya qurbaniyê berdewam e li Sûrî. Bi rastî ev civîn ji ber vê yekê dixwaze. Tiştekî din min xwest bizanibim Necah Xan. Çi li gor raporta ku te pêşkêş kirî, reqemên cem te, amarên cem te, çiqas girtiyên Kurd niha di zindanên Sûriyê de hene? Weke ku Amerîkî dane xuyakirin piştî gotina me bi rastî ji şoreşa ku li Qamişlo bû ji 2004 û her wiha berdewambûna wê di şoreşa Sûrî de bi rastî min di gotina xwe de got ku diyar e ku ev tişt ne dayî xuyanî ji bo mesela Kurda. Kurd ji damezrandina yekemîn partî ku hê gelek girtiyê me çi yanî di dema hefteyê de helbetin hakê gelek ji wa kuştîne helbet ez bavê me yek bû ji wa girtiya mûlo me behsa çîroka bavê xwe jî min kir bi rastî yanî Ev bû ev mesela girtiya mesela herî sereke. Mesela girtiya bi rastî bi reqema bi hijmara tewsîqeke mezin min navê wan nikarîbû ez diyar bikim lê bi rastî me da heme kesê navdewletî û dewletê mezin li encûmana ewlekarî bi rastî me her yek ji wan dosek dawa taybet ser mesela girtiyê Kurd. Reqem cem wa hene Neca Xan meselen çiqas te meselen te behs dikî dibêjî 2004 de di dema serhildanê de li Rojavayê Kurdistanê bêhtirîyan jî nêzîkî 2000 kes ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatine girtin. Qet we dikaribû bizanibin heta niha çiqas Kurd li cem hikûmetê girtîne? Bi rastî diyar e ne veşartiye ku mesela ev efwa talî jî bi rastî bere em wilo girêdanekê bikin. Baş. Mesela efwa rejîma Esed ku derxist bi rastî û berî wê jî bi rastî wilo weke gotiye demek çêbû ku mesela kuştina Qeyser ew û piştî wê jî ew efwa ku Beşar el Esed derxist û her wiha di demekê de ku mesela ew meczera bi navê Heyê Tedamun ku çêbû bi rastî diyar bû ne veşartî bû. Bi rastî weke girêdanek hebû ne veşartibû ser kesê navdewletî ku îro rejîma Esed dixwazê bi rengekî ji renga dexteke navdewletî xurt tê ser vê rejîmê ser mesela melefê girtiya melefê kesê ku qurbanî li Sûrî dan bi xurtayî. Bi rastî niseb nisebê ku me nivîsand yanî ew ê ku em me karîbû em bighînê de belkî nisbe ne ji va di wa kuştinê Qeyser de belkî nisbe ji wa hê bi rastî rewşa wan ne diyar e. Ev kesê ku hatin berdan di efwa ya Beşar el Esed gelek ji wa girtiyê siyasî bi rastî rewşa wan ne diyar e. Ez ê nimûne ji te re bêjim ku dayika dayikek Sûrî bi navê Meryem min re bû kurkê wê li camia xwe bû textor bû textorî dixwend û xort bi rengekî weke gotiye sivîl yanî ne kesekî siyasetmedar bû. Ji ber vê yekê bi rastî rewşeke gelekî nexweş bû, rewşeke gelekî tehlîk bû bi rastî çûna min. Tu tu rêkxistinên mafên mirovan hene, meselen weke nimûne Amnesty International ku dikare gelekî ji nêzik ve bi meseleya girtiyên re mijûl bibe. Şandekê, lijneyekê, komîsyonekê amade bikin biçin biçin Sûriyê rewşa girtiyan bişopînin, raportan amade bikin. Ev ev îmkan hebû yani îmkana wê yekê hebû ku li Encûmena Asayîşa Navdewletî li UN gotûbêj bikin? Bi rastî ez behsa berî çûna xwe bikim min gotina xwe bi rastî min ava kir ser hevdîtinên bi gelek xortê me girtî. Bi rastî ev bere em em sûretê gelekî xweşik nekin me hêvî cem ti xwe ti ji va xortê me ti jina ê ku hatibûne girtin bi rastî ti hêvî bi civaka navdewletî îdî nemaye bi rastî. Piştî vê qa qiriktehliyê piştî ve qa nextê biha ku hê berdewam e bi rastî. Ji ber vê yekê bi rastî tiştekî Rêkxistinên navdewletî we nikarin hûn nikarin şandekê ji Amnesty Amnesty yan jî rêkxistineke din ya mafên mirovan amade bikin biçin Sûriyê rewşa girtiyan bişopînin zehmet e? Weke bi erebî dêjin alîka serbixwe ji çi ji Amnesty çi ji Munezematê Salîb El Ehmer daxwazî ku ez ez bi rengekî mane ez li civatê bûm ez mubalaxe nakim bi tevayî erê kirin ku divê werê ev lejne werê pêşerojê. Belê. Girtiyên jin hene Necah Xan, girtiyên jin yên Kurd li Sûriyê hene? Bi rastî yanî cihê giriyê bû, cihê qirikrehliyê bû ji min re bi rastî yanî nav nediyar bûn. Lê di wê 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 melefê wê doseya ku me çêkir bi rastî gelek jin, gelek jinên ciwan, gelek zarok, zarokê yanî bi temenekî piçûçik ku hatine girtin bi rastî li Kobanê, li Efrînê, li Qamişlo, li Helebê, li Sûrî bi tevayî Kurd bi rastî doseya wa Doseke gelekî mezin bû, cihê mixabiniyê ye. Gelek girtiyê jin hene, belê bes ne diyar e. Ji ber mesela bi rastî me ev jî ji warek diyar kir ku îro jin li rewşeke civakeke hê mesela bi erebî bêjimê de wesmet el ar dem kesê sûrî bi rastî Ev em baş ser sekinî û em baş me me rewşa jinê girtî bi rastî me taybetek dayê de. We tenê we tenê behsa zindanên hikûmeta Sûriyê kir yan jî we qet behsa zindanên rêveberiya xweser yan jî zindanên hêzên çekdaran kir li cem hêzên çekdarî yên opozisyona Sûriyê? Bi rastî weke ku hikûmetê li wê dirê bi tevayî dane xuyanî. Ji ber ku piştî civînê gelek hevdîtin çêbû bi rastî hevdîtinên fermî bi gelek dewleta re çêbû. Ew girê din bi mesela çareserkirina ku li Sûrî divê divê çareserkirina girêdayî bê bi biryara dido dido 54 ya encûm 54 Got bi rastî diyar e ku ew biryara Encûmena Ewlekarî ye û her wiha çareserkirina Sûrî bi rastî ew ya sereke ye. Ji ber vê yekê ez ê girê dim bi pirsa te çi terefek bê bi rastî bi rengekî xurt çi terefek bê ku îro ev mesela qurbaniyê ku vî miletî de divê sekinandinek xurt bê ji ber ku ew biryara netewî divê teswiyek siyasî li wî welatî diyar bê. Mala te ava zor zor spas Necah Hêvo Melek berpirsa Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyê Rodos ji Almanya bajarê Dusseldorfê mîvana me bû.